Fuara Pirtûkan a Navdewletî ya Stenbolê ku yek ji mezintirîn fuarên kitêban a li cîhanê tê zanîn û ew 2 salin ji ber metirsiya koronayê nedihate li darxistin, bi eleqe û beşdariyeke mezin dest pê kir. Ji Tirkiye û ji welatên cuda nêzîkî 1000 weşanxane beşdarî fuarê bûn. Di nav weşanxaneyên beşdarî fuara îsal bûne de tenê 4 weşanxaneyên Kurdî cî girtin. Weşangerên Kurd amaje dikin ji ber lêçûnên zêde yên darayî û krîza borî gelek weşanxaneyên Kurdî nikarin beşdarî fuarê bibin. Gorî sarî berî kêmbûnê heye. Tabii ev hinekî bi ekonomiyê re eleqedar herhalde. Fuar jî ji bo me derfetek baş e ku em bikarbin xwendevana naz bikin, çi dixwazin, çi daxwaz ji me dikin, em wan hîn bin. Di fuarê de ku îsal bi duruşmaya pirtûk ve digere bajêr tê sazkirin li ser çand, dîrok, civakî yên Kurdan û derbarê kesayetên girîngên Kurd de gelek berhem wek çîrok û roman cî digirin. Em bijin xwendin di serî da xwenasîne zarekî bi çanda xwe erf û edetê civakî ve mezin bibin daîm serkeftîn ez vê dikarim bê. Berê qedexa kul ser heyî nehiştine ku Kurd bi zimanê xwe bixwîne lê van salên dawî de hêdî Kurd êdî hem hînê dêroka xwe dibin hem hînê nivîsên û xwendina xwe dibin hem jî kesên navdarên ku wendabûyî wana hêdî naz dikin û şewqa wan bona xwendinê û zanebûnê şêdibe. Berhemên siyasetmedarên Kurd ên wek Selaheddîn Demirtaş ku li Tirkiyeyê di girtîgehê de ne ji hêla nivîskaran ve bo xwendevanan hatin îmzekirin. Ji bo îmzekirina van berheman jî hejmareke zêde welatî li pey hev rêz bûn. Pirtûkîna me xwendiye serî da ji sava destek ez hatim pirtûkî wî xwe girt îmzekir ji va nivîskarana. Milletê Kurd wek her milletî divê zarokê xwe, kültura xwe, örf adetê xwe lê xwedî derkeve. Gom xwedî dernekevin em nikarin bixwînin jî. Divê hebin em bistînin got em karibin zêde bibin. Fuara ew 39 care tê sazkirin heta 11 vê mehê dê bidome. Heta wê maveyê 320 çalakiyên kulturî dê pêk were, ji zêdeyê 2000 nivîskarên ji welatên cuda jî kitêban dê îmze bikin û li gel xwendevanan gotûbêjên edebî dê pêk bînin. Ercan Da, Kurdistan 24, Stenbol.